Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarê Nêja. Îro 26 Îlana 2025 înê li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyan navê rojê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Aslan, mafê hêviyê mafek e ku nabe taloqkirin. Ji parêzeran Abdullah Ocalan û parlamentera dem Partiyê Newroz Uysal Aslan derbarê mafê hêviyê de ji ANF'ê re axivî û got, Mafê hêviyê ne girêdayî biryara saziyekê ye û qanûnî ye û têkildarî hiqûqê gerdûnî ye. Konseya Ewropa ji bo ku ew maf bikeve pratîke kar dike. Bi biryara ku salek mohlet da Tirkiyeyê erka xwe û biryara DMME'yê binpê kiriye. Newroz Uysal got ku diviyabû konsey li dijî Tirkiyeyê ku biryara DMME'yê nekiriye pratîkê, plansaziyek kiryaran bike pratîkê. Mixabin ev nekir û bal kişand ser Komîsyona Demokrasî, Xwişk û Biratî û Piştevaniya Millî ya Meclîsê. Ev jî tê wê wateyê ku komîsyon Yekitiyên Ewropayê siyasî hereket dike. Meseleya mafê hêviyê ne biryara CPT û Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ye. Di çerçoveya hiqûqa gerdûnî biryara DMME'yê ye. Li Konseya Mafê Hêviyê siyasî kir û daxuya kirin ku sedemên siyasî di ser hiqûqa gerdûnî, mafê mirovan û mafê jiyanê re ne. Mixabin komîte cidiyetek nîşan neda û siyasî tevgeriya. Newroz Uysal got, Me weke dem Partiyê derbarê mafê hêviyê de zêdeyî 100 pêşnûme qanûn pêşkêş kirine. Divê desthilatdariya Tirkiyeyê li benda komîsyonê raneweste û qanûnan sererast bike û mafê hêviyê bike pratîkê. Vê hefteyê meclîs vedibe û eger Tirkiye bixwaze dikare mafê hêviyê weke pêşniyara qanûnî bixe rojevê û derbas bike. Kurtulmuş, hevdîtina bi Ocalan re hîna di rojeva de nîne. Seroka Meclîsê Numan Kurtulmuş di civîna nirxandina sala qanûndanînê ya sêyemîn de axivî û got, Divê em bilezînin. Em li gorî maf û rûmeta Kurdan û li gorî hesasiyetên Tirkan tevdigerin. Kurtulmuş li ser pirsa Gelo komîsyon wê hevdîtinê bi Ocalan re bike yan na? Got, Ev mijar hîna nehatiye rojeve. Kurtulmuş got ku eger bikeve rojeve vê komîsyon biryarê bide. Biryar jî ne di sedî ne ne ji dest min de ye. Ji destpêkê ve hemû biryar bi piraniya dengan têne girtin. Kurtulmuş destnîşan kir ku wezîfeya komîsyonê kanûndanîn nîne, şopandina pêvajoyê û pêşkêşkirina çerçeweyekê ye û got, Ev komîsyon ne komîsyona ku qanûneke amade bike ye. Wezîra Bingehîn Wezîfeya bingehîn ya vê komîsyonê şopandina rêxistina serxistina vê pêvajoyê ye, kontrolkirina pêşengî ye, amadekarina çerçeweyekê ye. Herî dawî wê serokê MÎTE û wezîr tevlî civîna dawî ya godarkirinê bibin. Piştre raporek were amadekirin û radestî meclîsê bikin. Êdî biryar wê bimîne di destê meclîsê de. Ev çerçoveya dawî û bingehîn e. Piştre meclîs eger pêwîstiyê bibîne wê di qanûnan de guhertinan bikin. Tişta herî hêsan amadekarina amadekirina qanûnên pêwendîdar e. Serokê Meclîsê li ser nîqaşên têkildarî destûra bingehîn a nû de jî got, Nûkirin destûra bingehîn nûkirina destûra bingehîn û qanûnan pêwîstiyek e. Jinên ji Kantona Cizîrê daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo Ocalan kir û got azadiya wî mîsogeriya yekane ye ya serxistina pêvajoya aştî û avakirina civakeke demokratîk e. Piştî bengawaziya serokatî ji bo aşîtî û civaka demokratîk dizane cîhan bi giştî ber bi şerê cîhanê ê sêyemîn didire, tenê ê ku pêşiya vî şerî bigire, pêşiya va qetilama bigire, pêşiya vê koçberiyê bikire, pêşiya ê tundiya ku bi taybet li ser jinê dibe, êkê ku di nav şerê cîhanê de bêtirî tedelê tê jin e, bêtirî êkê ku tedel wan tê zarok e. Ê ji bo vê çareseriya ku serokatî danî tenê hevdîtin ya em bên name jê tên tenê têrê nakêrê. Ê ji bo vêna jî gerek serok azad bi li ji derve. Em wekî jin te dît serokatî destê aştiyê dirêjî dewleta Tirk û tevahî dewletê navnetewî kir. Lê belê serokatiya me heta roja îro jî bin tecrîdeke pir mezin û giran de ye jiyan dike û em wekî jin bangawaziya me Serokatî azad bi fîzîkî azad bibe, name de jiyan bike. Ji bo xatirê aşitiyê bînin serokatî banga aşitiyê kir. Lê li ser vê asasî dinyayê gişî ev bang qebûl kir yanî nuqte di vê de de ye yanî ev dewletê navnetewî, ev dewletê mezin yanî ev gav erê kirin. Tirka dixwazin ku pîlanê xwe yî berê Ku qirkirin û tinekirin û neqebûlkirin Kurd dixwazi ku wilo bike. Her ku Tirka teng bûyê xwe bi Kurdan xelas kirin. Vê carê jî dixwazin dîsa xwe bi Kurdan xelas bikin wek ew dixwazin. Wek ew dixwazin vê neqlê nabe. Kurd vê neqlê xwedî serokekî felsefî ne û zanyarî ne û Kurd xwedî çek û sîleh in û Kurd xwedî milet e. Kurd xwedî esker e. Kurda xwe nas kiriye. Li Beyrûta akademîsyen û lêkolîneran felsefeya Rêber Apo nîqaş kirin. Komeleya Çandeya Gelan a Demokratîk a li paytexta Lubnanê Beyrûtê duh civînêk li dar xist. Civîn li navenda komeleya hate pêkanîn û li ser pirtûka akademîsyenê Misrî Doktor Taha El Ehmed ya bi navê Post Netewperestî û Modernîte nîqaş hat kirin. Şêwir li navenda komeleyê bi beşdarî akademîsyen, lêkolîner û rexnegiran pêk hat. Di destpêkê de Doktor Taha El Ahmed derbarê pirtûka xwe de agahîn dan û bal kişand ser felsefeya Rêber Abdullah Ocalan. Piştre mamosteyê Zanîngehê Parîsê Doktor Îbrahîm Şakir axivî û got, Felsefeya Rêber Abdullah Ocalan alternatîfê sîstema kapîtalîst e û di çareserkirina pirsgirêkên civakî de rêya herî baş nişan dide. Piştre akademîsyen Doktor Hudî Rizq axivî û got, Paradîgmaya Rêber Abdullah Ocalan ji bo me tevahî çavkaniyek mezin e. Modela ku pêşniyaz dike jî li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê di pratîkê de ye û li cîhanê jî bûye mînak. Divê di vê serketina dîrokî de rola jineolojiyê pir mezin e. Kizil Xalit qala hevrêyê xwe yê têkoşîna yek ji damezrênerên pkk û ji hevrêyên destpêkê yên Rêber Apo Riza Altin Kurku kir ku 25 Îlona 2019 de encama êrişa dewleta Tirk de şehîd bû. Dema ku mirov dibêje Heval Riza ya de jî behsa Heval Riza dike yanî berê her tiştê berxwedanî ye. Di zîndanê de uslûbê we, tarzê we yê berxwedanî esasê xwe li tarîxê de miletekê her qewmekê ya de jî her civakekê xwedî qehremanê xwe hene. Her wisa jî Heval Riza jî ji bo gelê Kurd wisa bû. Bêguman heval Riza Altun hevalekî min ê herî kevin bû. Berê ez tevlê partî bûbim rastî jî min heval Riza bihîstibû. Hindek pirtûkên partî gehiştbî destê min, min xwandibû. Behsa berxwedaniya heval Mazlûm, heval Kemal Pîr û her wisa berxwedaniya zîndana û her wisa jî berxwedaniya heval Riza Altun wana jî. Heyranê we heval im yanî heqîqeten. Dubare dibêjim em bêguman şopdarê van hevalan in, şopdarên van qehremanan in, şopdarên van malbatan, van dayikan ku qehremanên kurên wisa anîne dinyayê û ez spasiya wan dayika dikim, destê wan maçî dikim. Em ê ew ala we, ew û keda we em ê we çawa danandî em ê berdewam bikîn. Bi hezaran heval Riza tê derbikeve. Murteh be, rehet be. Heval Riza. Û serwa esasî ez dubare pêşe hemî civaka Kurd, hemî hevalan bi Rêber Apo û malbatê we sozê xwe didim dubare daha baştir xwedî li vi şoreşê, xwedî li gelê Kurd û ser ruhê hevalê Riza Altun û wiha hevaltiya we nîşanî min dayî û ez ê bi we vi wir ruh û wiha hevaltî ez ê daha zêdetir, daha encamgir, daha baştir tekoşînê ji bo vi civakê bikim. Me nûçeyên di navê rojê de pêşkêş kir. Guhdarên hêja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.